Rûbar Îbiş, mafnas û rawêjkar di yasaya penaberiyê de ji Münster li gel min e ji Almanya. Kek Rûbar bi xêr hatî. Min hez kir destpêkê vê bizanibim. Bi rastî weke ku tê gotin koçberên Sûrî dixwazin vegerine welatê xwe, dixwazin ji Almanya vegerin biçin Sûriyê? Êvar baş, berî her tiştî. Statîstekê ez bidim, piştî ku Esed çû û nîzamê Esed şikest, statîstek 1300 penaber ji Almanya bi rengekî ofîsiyel, bi rengekî fermî vegeriyane Sûriyê. Aha. Erê. Û Almanya jî niha yani rêweşkarî kesê ku vegerine Dengê te baş nayê nizan mîkrofon xerab îhtîmal e. Me got ew û rêweşkarî jî hene li vê derê Almanya alîkar Almanya derfetê dide û kesê ku vegerin Sûriyê ji wan re alîkariyê madî ye alî yani fînansîrin alîkariyê madî ye li vir jî û li wir jî ev derfeta jî êdî fireh rengekî fireh pêşkêşî xelkê Sûriyê penaberê Sûriyê dike. Ev jî gaveke yani Almanya barekî yani giran rakiriye û dixwaze ku kesê li derê zehmetî dikişîn dibê namila bizvirin bi rengekî fermî bizvirin welatê xwe. Wekî min got 1300 kes heta niha vegeriyan. Baş e. Sedema vegera wan çi ye kek Rûbar? Çima dixwazin vegerin? Yanî rewşa wan li Almanya xerab e, mafê penaberî yan jî mafê rûniştinê nestandine, yan jî Almanya peran dide wan, wan teşcî dike ku vegerin? Niha kesê pir ji wana em bêjin em bêjin parastina demkî zivzîdêrê Schutz bi Almanya standine. Ji wana pir kes malbatê xwe li benda malbatê dixane li derê li em bêjin li welatê li Sûriyê. Ez vê bêjim parastinê demkî ê ku li Almanya 388 hezar kes bi parastinê demkî hîmayê mueqet vê re dibêjin. Baş e hîmayê mueqetê, hîmayê mueqetê. Ew kesên ku hîmayê mueqetê yanî parastina demkî standine metirsî li ser wan heye, xeter li ser wan heye ku rojekê Almanya wan vegerînin Sûriyê? Ez ê vê gotinê bêjim û ez jî yani mesuliyetê vê gotinê jî ez radikim. Almanya piştî demekê piştî demekê êdî pîvanê çêbike kî ketiye kare kî întegre bûye niha pir kes hene 5-6 sal in 5-6 sal in kar nakin tiştekî nakin û pirsgirêkê wan jî civakê de hene ê wan kesa ma çi fêde Almanya çi fêde jê re bibîne yani çi ji wan bibîne ê wan bi rengekî dersînorkirin bikin. Li vir tiştek heye em bêjin kesî ku pişt 3 sal yan 4 sal ev parastinê demkî standiye nahê biçe dirêj bike. Almanya ev bû 2 hefte dest pê kiriye hemû kes parastinê demkî ji wan re dosyayê wan vedike û yani xeberê nexweş jê tên heva ê ku standiniye lê kesê ji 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 meha 12 de heta niha hîn di penaberiyê de ne û dosyayê wan sikandiye yani hatiye sikinandin dest pê kiriye Almanya refzê wan dide û dersînorkirin jî ji wan re tê. Ev bû sê ser wan dixebitme. Bi zorê kes hatine vegerandin kek Rûbar. Kesek meselen girtibin biribin kampên dersînorkirinê û vegerandibin Sûriyê hene? Di nav li cem min berî niha 3-4 roja kesekî wisa lê ema sûcdar bû. Ew sûcdar bû. Sûcdar bû. Yani car sê yan pê girtin û birin cihê xwe. Lê piştî ez êdî şavên piştî demekê dest pê bike êdî dest pê bike Almanya êdî dosyayê vedike tiştek heye li Almanya verdin Widerrufsverfahren yani dosyayê wan ê vekin eleka heqê wan ê mafê em bêjin parastinî li derê mafê penaberiyê heye lê tune ew tişta jî dest pê dike êdî dest pê dike ji ber çi li Sûriyê êdî dibêje kî ji Bakur Rojhilatê Sûriye hatiye û kî jî ji deverê dî hatine. Niha ev çend dosye min xwandin refzê wana ji ber ku dibêje ev tu ji Bakur Rojhilatê Sûriye hatî li wê rê aramiye li wê derê êdî xidmê îlzamî tu biçî leşkerî jî nemaye ew sedema jî nemaye. Yani pir kes hatin gotin em ji bo leşkerî em ji eskerî em. Reviyane. Ê baş e, na dewletê Sûriyê ew tişta rakir. Ev hiceta nema êdî. Aha. Baş e. Almanya yanî ferqê dixe mesela niha Rojavayê Kurdistanê heye, mentiqa Druziyan heye, Swêda heye, Qunêtera heye, Heleb heye, Humus heye, Şam heye. Yanî li gora mentiqê teamulê bi bi koçberan re jî bi penaberan re dike çawa mesela teamulê li wan re dike. Yani dibêje li vê aha. Refzê dema ku refz tê bîşay tê li derê bi grundung heye. Bi derê dibêje çima me tu refz kirî. Tê de nivisandine ez yekê bêjim tê de duhin nivisandine min xwend dibêje di navberê birêz General Mezlûm Ebdî de û Şera de peyman çêbû Adarê de niha Adarê de li wir jî êdî em bêjin Qesede êdî têkeve tevlî întîgreyê dewletê Sûriyê bibe û cêşê Sûriyê bibe. Li wir jî êdî leşkerî îlzam nema yanê ma yanê ew jî wisa nêrînekî wisa dinêrin. Dibêjin niha li cem Qesede em bêjin leşkerî îlzam tune ye. Yani pir kes ji wan deverê hatine, pir kes ji wan deverê hatine ji Bakur Rojhilatê Sûriyê hatine dibêjin em ji bo Qesede em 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 me baz daye. Lê ema heqîqet êdî ne wisa ye. Êdî Tiştek heye, teqyîmek heye, yanê tê nirxandin. Bakur Rojhilatê Sûrî bi ez vê bêjim bi rengekî pozîtîf tê nirxandin ji aliyê Banf de. Aha yani dibêjin ew devereke aram e, tu nikarî bibêjî li wê derê xeter li ser jiyana me heye, ez hatime li Almanya îltîca bikim. Belê, ji ber wê ez dixwazim tiştekî berî çend du meha Li mehkemeyê îdarî li Köln tiştek got, tiştek rastî revzekî Sûriyat ji Hesekê dihat, jê re gotin tu xeter li ser te, tu metirsî li ser te tune ye. Wisa di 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 biryarê de wisa nivisandin, dibêje tu metirsî li ser te tune ne ji aliyê ji Bakur Rojhilatê Sûriyê û ne jî ji li deverê binî yanî binî bandora şerê. Li vi derê Wisa kir mehkemeyê îdarî û êdî jî hemû mehkemeyê îdarî li Almanya bi wê beryarê distîn. Dibêje di berî du heyva mehkemeyê îdarî Köln beryarekî wisa san ka em jî wisa vê re dibêjin bi Almanî recht Besprechung yanî îctîhadê qedaî. Ji ber wê tiştekî wisa heye. Aha, tiştekî din. Weke berê yanî hatina koçberan heye ji Rojavayê Kurdistanê bi taybetî? Ez bi rastî ez vê nikarim vê statîstîk bêbim lê ez ê tiştekî bêjim. 2024 150 hezar kes serî li penaberiyê da. Niha 2025 em niha meha dawiya Oktober in 124 hezar yanê ka 250 hezar kanî 124 hezar. Pir hejmar pir kêm bûye, pir kêm bûye. Kêfxweş bûm, gelekî spas. Mala te ava, Rûbar Îbiş, mafnas û rawêjkarê yasayî di warê penaberan de ji Almanya ji bajarê Münster. Spas xweş mamoste, spas xweş.